Belê temaşevanên hêja ji bo bêhtir em li ser mijarê nas bikin birêz Nûrşan Hisên nûnera Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê bi rêya Skype mêvana min e. Birêz Nûrşan dem baş spas te ev derfet bi me re parve kir. Dem baş silav û rêz. Belê birêz Nûrşan weke em dizanin nûnerên Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê bi taybet li Balafirgeha Hewlêrê ji aliyê PDK'ê ve hatin girtin. Gelo ew girtin bi çi rengî pêk hat? Sedema girtinê çi bû birêz Nûrşan? Yanî destpêkê di dehê hezêrana vê salê de berî çar roja yanî roja pêncşemê hevalên me nûnerê Rêveberiya Xweser li parêzgeha Hewlêrê û du endamên têkiliyan yên Partiya PYD'ê çûbûn balafirgeha Hewlêrê ji bo pêşwaziya hin mêvanan bikin. Ew mêvan mêvanên Resmî yên ku serîlêdan ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistanê kiribûn, ji bo gelek partiyên siyasî kiribûn, ji bo ku werin hevdîtinan çêbikin, hinek yanî karên xwe yî fermî li vê derê bikin ji bo ku li hember dagirkeriya dewleta Tirk û piştgiriya Başûrê Kurdistanê, piştgiriya gelê Kurd, piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Yanî di çarçoveya li dijî dagirkeriyê seknekê nîşan bidin. Karê wan ev bû, yanî mêvanî sivîl bûn, resmî bûn û yanî herî girîng jî li serlêdan kiribûn. Yanî resmî hatibûn erêkirin jî ji bo ku derbas bin. Piştî ku yanî wisa neqebûlkirinekî piştî ku hatine neqebûlkirinek ji bo karê wan hatiye çêkirin bi serê sibê şefeqê hevalên me yanî têkilî bi wan re winda bû û îdî me nema zanî ku de çûne. Me gelek pêwendî çêkirin ji bo ku em zanibin li ku derê hatine binçavkirin yan jî girtin. Tiştek ji me re negotin. Yanî asayîşa giştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê tiştek negotiye, dibêje cem me jî nînin. Tenê agahî ji me re hat ku li gel PDK'ê hatine girtin. Yanî û girtinekî ne fermî ye ji ber ku hîn tuhmet ne diyar e bo çî hatine girtin, li ser kîjan bingehê nayên berdan û çima têkiliya me bi wan re çênabe. Yanî heta niha eve çar roj in hîne me hevalên xwe nedîtine û me nikariye em bi rêya telefonê jî bi wan re biaxivin ku li ku ne. Yanî ev rastî jî kiryarekî ne berpirsyar e. Yanî li dijî xizmeta doza gelê kurdî dike. Yanî tenê kî sûd werdigire ji van kiryaran? Tenê dijminê gelê kurd sûd werdigire. Tenê Tirkiye sûd werdigire. Ji ber ku Yanî tiştê ku ew mêvan dixwazin bikin belkî ne di heza Tirkiye de be. Wekî din ji bo piştgiriya gelê Kurd e, ji bo piştgiriya hikûmeta Başûrê Kurdistanê ye, ji bo statuwa Başûrê Kurdistanê yanî hîn bêtir li beramberî dewleta Tirk were parastin eve karê wan bû yanî. Ji bo wê rastî jî tiştekî pir ciyê şermezariyê ye. Zaten me jî daxuyanî da, me got yanî me daxwaz kir ku em zanibin li ku derê ne û heta niha jî hîne diyar nebûye. Belê birêz Nûrşan yanî di vê demê de armanca PDK'ê ji van kiryaran çi ye? Bi taybet jî di vê dema di vê dema hestiyar de ku niha li Başûrê Kurdistanê hewldanên dagirkirinê ji aliyê dewleta Tirk hene. Gelo siyaseta PDK'ê di vê demê de em çawa karin şîrove bikin? Yanî rastî tiştekî ku wisa li Hewlêrê were kirin em bawer dikin ji rewşa giştî ne qut e. Yanî her hemû mijar bi hev ve girêdayî ne ji ber ku niha Başûrê Kurdistanê di rojekî wisa re derbas dibe ku Bi giştî serweriya Başûrê Kurdistanê statuya wê di bin xeteriyeke mezin re derbas dibe. Yanî li qadên parastina medya êrîşekî bi teknîkekî giran, hemleyekî mezin li beramberî gerîlayên azadiyê tê çêkirin. Birîna daran, xerakirina xwezayê, kuştina sivîlan, valakirina gundan ji aliyê dewleta Tirk tê çêkirin û li beramberî wê jî berxwedaniyekî mezin yê hêzên gerîla tê çêkirin. Helwesta PDK'ê di vir de rastî jî helwestekî ne yanî em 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 dibêjin ciyê şermezariyê ye ji ber ku ne helwestekî li gorî berpirsyariya xwe li hundir herêmê ye. Niha ev girtina hevalên me yanî dikeve xizmeta ev pêlangeriya ku Tirkiye çêkiriye. Yanî hemû bi hev ve girêdayî ye ji ber ku yanî em rastî jî me carekî din jî me daxwaz kiriye ku dem li dest hevalên me werin berdan, ev siyaseta şaş ya ku tê meşandin werê sekinandin û bi giştî helwestekî giştî yê kurdî hemû partiyên siyasî, hemû kesayet yanî kesên ku bi bandor li ser gelê kurd yanî helwestekî nîşan bidin ku li beramberî dagirkeriya dewleta tirk rastî jî sekinekî yanî bi giştî kurdî derkeve ortê. Belê. Belê birêz Nûrşan Hisên nûnera Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê tu bi me re bû gelek spas.